Bele, jimara wan dengderê ku maf heyî di hilbijartinê di Encûmenê Iraq de pişikdar bin 881,000 dengder in. Di ev rûke de du wê yek nîkirina tomara bayometrî dest pê kir we bi mawê sih roja dê ya berdewam bit. Bele, me me daxwaz kirî bac merkezî ne lazim ji Bexda bi me hebên. Me ya daxwaz kirî ev bac her wextekî gihiştine me em dê li dev ser van kiyanê siyasî belav vekein. Pêştir jî me vê gavê di kongreyê de amaje pê da ku ev kiyana siyasî seredana me bikin, li dîv programa me dê dabeş dabeşkein ser bingehêt me. Kêşa me here serekî fermanber in bi rastî. Di nûke de rêja fermanberêt me li her bingehekî du ta sê fermanber in. Beraber dib parêzgehê diyê Bexda ku yê wan heşt in du sê nivîsarên fermî. Me daxwaz kiriye ku jimara fermanberêt me ji zêde bibin. We em li çaverê ne. Ku ev biryare bête tenfîd kirin, ev fermanbere bi zivrin gel me kar bikin.